Devera Berwarîbala yek ji wan deverên dewlemend e bi hebûna cûrên sêvan ku bi dehan hezar darên sêvan lê hene. Lê ji ber nebûna bazarê li ser bi hezarehan tanên sêva ji nav çûyîna û çimifa jê nahête wergirtin. Me xwe kuj vî van tişta ve nokî here baha da sêvêd me hemiyê li binî xwedê jî nabe bi derhemekî. Ha? Yê bi te yê ji Îranê tên ji Ebêdiyê tên yê ton hezaran ê yê me birîne yê tabetîne Ebêdiyê bi xwe firsekî jî nabe. Mixabinî ve fetrek zor dirêj e. Hatiye îhmalkirin bi şêweyekî gelekî yê yê xirab. Bi rengekî ev berhemê em bînîn wekî zêr ye bo gelek mileta. Rengê li gelek mileta ev berûbûme bi vî şêweyê baş û yê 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 nawaze nehête berhemînan. Lê cihê daxê ye yanî desthilatê me yê vê gavê desthilata herêmê destî da. Hîç bayexek nedaye vî berûbûmî. Nebûna çikargehan jî bûye eger zêdetir ev cûrê sêvan eşnav biçêt. Hikûmeta me kargehek deyna bo nav berariya, çi ya hişkkirina fêqî ba çi ya çêkirina şerbetê ba, di hem hewlatî jî fayde ken û di akinciyê deverî zêde bin û zêdebarî hikûmet jî dewa mistefîd bîtin. Bi gotina cotyaran, eger piştevanî û bazar bo berhemê sêvan li vê deverê bihête dîtin, dê çendîn mifayên baş gehînte deverê ji ber ku li berwarîbalan şiyan hene piraniya deveran bazarên wan pir bikin ji sêvan. Dildar Arif Kursat News, Devera Berwarîbala.